Beriya çend rojan qonaxa duyanya normalbûnê li Tirkiye dest pê kir û bi vêga ve gelhêvî dike ku aborî ji nû ve zindî bibe. Sektora tekstîlê jî ji bo aboriya Tirkiye pir girîng e ku nêzî 7 milyon mirov di vê sektorê de dixebite. Li vê sektorê di dema vîrusa korona de darbeyên xirab hem ji derve hem jî ji hundirê welat de xwar. Mînak Tirkiye di karê tekstîlê de di firotina derve ve di cîhanê de rêza şeşan de cih digre. Dîsa di firotina cilo bergên haziriya ji bo Ewropa jî piştî Çîn û Bangladêşê Tirkiye di rêza seyan de cih digre. Beriya belavbûna vîrusa korona Tirkiye di firotina berhemên tekstîlê jî ji sedî heftî ji bo Ewropayê dikir û niha piyasaya Güngören li İstanbulê ku navendeke girîng e ji bo tekstîla Tirkiye niha sekiniye. Beriya koronayı karime baş bu. Yani sezonu dest pê kir çûyîn hatine ji derve ji hundirû da derveyê welat hundirê welat gele însan hatin. Esnaf Mehmet Salman jî ev 20 salı di karê tekstîlê de dixebite. Lê hem ji ber bacên zêde hem ji nehatina kiryarên biyanî jî giliyan dike. Gelki eva virüsê deke gelki vergî bixiste. Evî gittikçe vergî daha rakir. Yani destekê nade esnafa. Esnaf perişan e yani. O da yardımcı esnafa be ama millet gişk perişan e. Dîsa Voral dibêje ku bi qonaxa duyanya normalbûnê hinek karên esnafê Güngörenê baştir bûye. Ez dikarim bêjim sedî sî hinekî çêbûye. Ya zêde şey nebiye baş e normal yîdî. Hinek ew tirs şikestiye. Yani ez aslında dikarim bêjim tirs şikestiye. Berî insana serê xwe malê xwe de dernet xistin ama anat tênî. Piştî vîrusa korona li Çînê belav dibe, esnafên Tirkiye jî bawer dikin ku karê wan wê zêdetir bibe. Em hemû ber bîflaskirinê ne. Ez wisa bêjim. Ji ber ku me karê xwe ji bo destpêka havînê kiribû, gelek kesî ketibûn bin deynê qumaş, ketibûn bin deynê atölya, me qumaş kirîne, em ji qumaşçîra deyndar in kiriyê me gelekî zêde ne. Mesela kiriyê me zêde ne, ev sê mehe kes kar nake, qumaş destwan da me, mal destwan da me, dolar jî rabî. Ji ber dolarê jî gelek însan di xeterê danin. Li gor daneyên Yekîtiya îxraçkirina cilobergên haziriya İstanbulê, firotuna cilobergan ya meha adarê ji sadî ne heta 15 ketiye. Yekîtî diyar dike ku eger ji bo vê rewşê ti pêşkirîneyên standin, firotuna cilobergan wê zêdetir bikeve. Men Botanî, Deng Amerika, İstanbul.